Ana bi navê Ragihandina Giştî Hevala Stêrk. Di serî de ez bejna xwe li hember malbata heval Egîd û heval Luey ku ji pêkhatiyê me yê Ereb e di roja îro de tên îlankirin ditewînim. Li hember we û li hember hemû gelê berxwedêr ku îro li bendava Tişrînê li ber xwe dide. Bi navê Ragihandina Azad em sersaxî ji we teva jê re dixwazin û di serî de jî ji malbata wî û hevrêyê wî û ji tevahî kedkar û şehîdê çapemeniya azad re. Îro dinya alem ditirsiya ku di cîhanê de sîlahê kîmawî û her kes ji vê ditirse, ema Erdogan ji qelema Egîda ditirse, ji qelema Ezîza ditirse, ji qelema Seyîda ditirse, ji qelema Nûjiyana ditirse, ji Kamîra Nazima ditirse, ji nîvisê Jiyan Bilgîna ditirse. Û îro jî berxwedana çapemeniya azad û kedkarê wêna çawa ku berî vêna soz dan Mazlûm Doganan, Gurbet Elî Ersoz û heta roja îro jî ku îro di Rojavayê Kurdistanê de ji Dilîşanan, ji Mistefaya, ji Rizgara, ji Nûjiyana û heta Egîda, heta Mazlûm Bagoka ku îro bûn xwediyê dengê heqîqetê li Rojavayê Kurdistanê û bû dengê heqîqetê îro li tevahî Sûriye. Ez ji we re tiştek bêjim gelê min î hêja welatparêz. Eger Egîd û qelema Egîd û hevalê wekî Egîd nebana Erdogan digozê li camiya ew e min li mêş kim. Lê bi berxwedana we û bi serbilindiya we û bi berxwedana bendavê ku îro gel şerê gelê şoreşgerî tê de dimeşîne, Erdogan nikarîbû bihata camiya ew e li mêşkiraya. Ji bo wilo jî çi qêsî em li ber xwe bidin. Pêwist bike wek ku Seyîd Evren got, pêwist bike qelem be em jê re hazir in. Pêwist bike kamîra be em jê re hazir in. Pêwist bike carna ku ev bêdeng jî bimîne divê sîlah biaxive. Û ev gotina wî nayê. Îro li Bakur û Rojhilatê Sûriyê berxwedana bendavê tevahî êrîşê dijmin ku xwestin Sûriyê bi dest bixînin, ku xwestin berxwedana Bakur û Rojhilatê Sûriyê bisekinînin, Bi derxistina vê heqîqetê ku îro him çapemeniya azad û him berxwedana gel ji vê re bûn rastî. Loma ez ji bo hevalê Egî jî dixwazim çend tişta bêjim. Ji ber gêncekî ji Çiyayê Kurmanc, rojnamevaneke çapemeniya azad û her xewn û xeyalê wî bû digot ez ê vegerim Efrînê û xewn û xeyalê me teva ye ku îro ji bo Efrîn û ji bo tevahî Kurdistanê em berxwedanekî mezin bikin. Berxwedana bendavê berxwedana Efrînê ye, berxwedana Serê Kaniyê ye, berxwedana Girê Spî ye ku tevahî Bakur û Rojhilatê Sûrî bi vî rihî wê berxwedanê bike. Heval Egîd rojnamevaneke ku 11 sal di qada çapemeniyê de rexmê temenê xwe nî biçûk kedeke mezin kir. Ji cebha Efrîn, Şehba û tevahî cebhê şer ku xwest dengê şervana, berxwedaniya şervana û berxwedaniya gel bike malê raya giştî. Ji bo wilo jî eger îro ev çapemeniya azad û şervan û kedkarê çapemeniya azad eger dibin hedef ji dijminan re ji ber ku rastiyê dibêjin. Loma ez bi navê xwe û bi navê tevahî hevalê çapemeniya azad dibêjim, ne qelema Egîd Roj û ne qelema Ezîza û ne qelema Seyîda û ne qelema Nûjiyana û ne qelema Gurbet Elî Ersoz ti carê li erdê namîne û çi kedkarê çapemeniya azad hebe Bi navê tevahiya jî ez dibêjim, heta ku serxwebûn û azadî di Kurdistanê de misoger nebe, heta ku em azad nebin û heta em mizgîniya rêberiyê xwe ku 15 vê Şubatê em li bende bûn ku em bibînin heta pêk neyê, basina azad, fedaiyê basina azad, fedaiyê we, zarokê we ne ev. Em nasekinin û em ê bibin dengê rastiyê. Û bi rastî jî ez vê bêjim, Heval Egîd gêncekî ku fedayî bû. Ne tenê dema şehîd ke ez jê re dibêjim fedayî bû, dema jiyan jî dikir fedayî bû. Heval Egîd ji hevalê ku xwe neda paş. Ji hevalekî ku moral me jê digirt. Hevalekî hemû hevalê qada çapemenî azad tek gotinê dibêjin, Egîd fedayî bû, Egîd şêrîn bû. Ji bo wilo jî ez vê mîzgîniya şehadeta wî na di serî di li malbata wî û li gelê Efrînê û li gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevahî vê mizgînê li we pîroz bikim. Eger em Egîta nedin em nikarin welat azad bikin. Eger em fedaya nedin em nikarin vî welatî azad bikin û gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hemû pêkhatiyê xwe li bendava Tişrînê ev isbat kirin. Alem ji ber dibêjin, dibê çilo gelê Bakur Rojhilatê Sûrî bi dîlanê diçe bendavê. Bawer nakin. Dîmenê we dibînin bawer nakin. Fotê we dibînin bawer nakin. Em dibêjin ji dinyayê re dibêjin em bi dîlanê li ber xwe didin. Em bi dîlanê li hember dijmin disekinin. Em dîlana azadiyê li bendava Tişrînê digirin. Û bi vêna jî ez bêjim eyer nêzîk em dengê Rêberê xwe bibihîzin. Em tevahî Gel li Bakur Rojhilatê Sûriyê û di serî de jî çapemeniya azad ew ê ji bo me bibe serkeftina herî mezin û carekê di jî bi navê çapemeniya azad ez sersaxî ji malbata Şehîd Egîd û ji we teva re dixwazim. Em spasiya hevala Sterk ser vê axaftinê dikin.